Îdî Xwe Teala dibêje we in kuntum fî raybin mîmma nezelna ala Heger di vê kîtaba ku me şiyaniye ser ebdê xwe yî Muhammed, heger wine di şek û şubhê de bin, fe'tû bî sûretin min mislih, wî jî sûretekî weke sûretê vê Quranê bênin. Wed'û şuhedâkum min dûnîllâhî în kuntum sadiqîn. Heger bira hûn rast in, bakine van şahidê xwe jî, alîkarvanê xwe jî, vayê ji xeyrî Allah, bakine wa jî. Bila alî we bikin. Fe in lem tef'elû, heger ku hûn nekin ey kafirno û ji xwe welen tef'elû û ji xwe hûn nikarin bikin jî, hûn nikarin Quraneke weke vê, kîtabeke weke vê, sûretekî weke sûretê wê hûn nikarin bênin. Ê wekî ku hûn nikarin, naxwe fetteqûn nara letî weqûdûhen nasu wel hîcare, xwe biparêzin. Xwe biparêzin ji wî agirê ku pêketiya wî bi însanê kafir û bi kevira ye. Got ew agir uiddet lilkafirîn, ew agir ji kafiran re hatiye amadekirin û hatiye hazirkirin. Xwe ji wî agirî biparêzin. Wekî got tu nikarê reqabetê bi vê kîtabê re bikê. Ê de naxwe xwe ji wî agirî muhafaza bike. Tê çilo xwe ji wî agirî muhafaza bikê? Jê re teslîm bibe, vê Quranê, vê şerîetê qebûl bike, ji Rebbê alemê re teslîm bibe, pêxemberê wî qebûl bike. Ava hingî tê xwe ji agir muhafaza bikê. Gelek cara tê pirsîn dibê ma gelo Quran meztir a an Muhammed aleyhi salatu weselam meztir a? Gelek cara ev pirs wilo millet dipirsê. Ji ber wê yekê em dixwazin bersiveke wê bidin. Ana Quran kelamê Rabbul Alemîn e. Qanûna wî ye, şerîeta wî ye. Muhammed jî pêxemberê wî ye, ebdê wî ye û kiriye pêxember û ev Quran jê re şiyandiye. Divê ku di nav Muslimana de tiştekî wilo newê gotin ka Quran meztir e an Pêxember meztir e. Yanî divê ku em Misliman aqilê xwe bi tiştekî wilo ve mijûl nekin. Yanî ti teklîfeke ku Xwedê emir kiribê ku divê vê dirê zanibin, zanibin ev meztir e yan ev. Wextê ku tiştekî wilo hebana wê Rebbil Alemîn wê bigotana, wê Pêxember aleyhîsselatu weselam wê bigotana. Piştî ku behsa vê mijarê nekirina divê ku em jî mîjiyê xwe pê mijûl nekin. Erê. Yanî tu nizanibê kî çêtir a kî ne çêtir a. Tu bi vê nezanebûnê tu mesûl nabî. Tu pê gunehkar nabî. Wextê ku hewce bana Rebbê alemê ji xwe wê bigotana. Piştî ku Rebbê alemê negotiye dibê ku em jî pey nekevin. Dibê ku em pey vê nekevin. Weke carekê Pêxember aleyhissalatu vesselam di nav ashabiyê xwe de dibêje ferza Ku Musliman hecê bikin. Ew ayeta ku behsa hecê dike dibê Welîllahî alen nasî huccul hiccul beytî istata'a ileyhi sebîlen. Ferz e li ser însana ji bo Xwedê ku heca mala Xwedê, beyta Xwedê bikin yanî Kabê bikin ê ku qeweta wî pê bikeve yanî ji rê ve karibê herê. Dibê ferz e li ser însana ku ji bo Xwedê hene hecê. Êdî yek radibê eshabiyek radibê dibê ma ya Resûlê Xwedê dibê ma her sal Ma her sal ferz e. Pêxemberê me dengê xwe nake. Cara di dua dîsa dipirsê dibê ma her sal. Yani her sal ferz e ku em hene hecê. Cara siya dîsa dipirsê Pêxemberê me vê carê adiz dibê. Dibê ev qewmê beriya we bi çi çûne hilakê? Hengî sual ji pêxemberê xwe dikirin. Wî dî piştra pê emel nedikirin, Xwe Teala jî wa bire hilakê. Ê heger go min bigotana erê, divê go îdî her sal hûn çûbana û îdî qeweta we jî pê nediket, ava îdî hingî hûn ê gunehkar bibana. Tişta go min ji we re got bistênin, tişta go min dey nekirî pey nekevin. Min ji we re min got ferz e li ser însana go ji bo Xwedê hecê bikin. Min behsa sala kir. Na, ya wextê ku her sal bane ji xwe min ê bigotane her sal. Min negotiye çima hûn dibêjin, hûn pey dikevin. Ya heke ji devê min derketimane erê her sal. Ê dibê ku îdî her sal hûn kiribane û îdî qeweta we pê nediket. Ya û Rebbê alemê jî behsa vê nekiriye. Pêxember aleyhissalatu vesselam behsa vê nekiriye ka pêxember meztir e an Quran meztir e. Yanî miho bi vê ve qet miho pirsa vê jî neke û eleqa xwe bi vê neyne. Weke cana hinek pirsin dibê ma navê. Diya Nuh pêxember çi bû? Na Nuh pêxember wextê got gemî çêkir Xwe Teala jê re got got gemiyê çêka ma çend metre tep lê çûn, çend kêlo bizmar lê çûn, çend roja li ber gemiyê da ew gemî çêkir. Ya ev tiştê pûç û beredayî ne got wene pirsîn û mopey wa bikevî. Yanî di zanebûna vê de ti menfîetek nîne. Hema tu zanibî he hilqa ton tep lê çûn. Hilqa ton bizmar lê çûn. Çend kêlo bizmar lê çûn. Ê îdî te zanibî dî çi feyde li te heye? Yanî wê çi feyde li te bê? Û tu nizanibî çi zerar li îmana te dibê? Nexêr. Yanî tu xwe bi çi ve vê mijûl dikî?